Niha dema ku şagirt hinek dersên bijarte hilbijêrin. Li Bakurê Kurdistanê rêxistinên zimanê Kurdî ku partiyên siyasî jî tê de cih digirin, helmeta bijartina waneya bijareya zimanê Kurdî didomînin. Di vê çarçoveyê de Platforma Zimanê Kurdî li Cemiyeta Rojnamevanan li Diyarbekirê daxuyaniyek da çapemeniyê. Rayedarên Platforma Zimanê Kurdî bang dikin ku her çiqas hefteyê du demjimêr be jî û bijarte be jî hebûna waneya bijareya zimanê Kurdî di nava pergala perwerdehiya Tirkiyeyê de bi awayeke fermî girîng e û divê ev derfet were bikaranîn. Dersa bijarte rê li perwerdaya zimanê Kurdî vedike. Yanî îro em bêjin ki 72 saet e lê belê armanca me sereke ji pola yekem heya camiya unîversîte zankoyê tevde bi Kurdî bin. Lê îro derfetek heye ji bo Kurda sinifa 50 heya 80 heftê du saeta dersa Kurdî bibin. Em jî dibêjin divê em ji van derfeta sûd wergirin û van derfeta bi kar bînin. Hereketa Zimanê Kurdî HezKurd jî helmeta xwe ya bi belavokan dabû destpêkirin didomîne. Di vê çarçoveyê de endamên HezKurdê li 16 mizgeftên Diyarbekirê piştî nimêja Înê belavok belav kirin û bang li malbatan kirin ku ji zarokên xwe re waneya bijareya zimanê Kurdî hilbijêrin. Bi helmetên tên meşandin jî di salên dawîn de xwendekar bêhtir bala xwe didin fêrbûna zimanê Kurdî. Zazaca istiyorum ben. Kürtçe de Ji ber ku zimanê me yê dayikê ye em dixwazin fêrî zimanê Kurdî bibim. Bi fêrbûna zimanê Kurdî ez ê kêfxweş bim. Dixwazim dema biçim gund bi hevalê xwe re bi zimanê Kurdî biaxivim. Walla ez herim mezekim ya min re bibim ya min jî kurmancî hez dikî ji min re jî dibi tu jî öğrenmiş bike. Ez hîkî zanim ama hîkî jî daha ji min re lazim e. Yek heb kurmancî jî Zazakî yek jî matematîk ez seçmiş dikim. Ez hez dikim Kurdî. Loma bavê min wan jî zane ez jî zanim. Osa ez jî dixwazim koyê me de te osa dibêjin kurmancî dibêjin ez jî dixwazim bibêjim. Pêvajoya bijartina waneya bijareya zimanê Kurdî dê heta 20 rêbendanê bidome û rêxistinên zimanê Kurdî bang li malbatan dikin ku çi rû bi rû be û çi jî bi rêya înternetê ji ser e-dewletê be, bila ji zarokên xwe yên polên 5, 6, 7 û 8 re waneya bijareya zimanê Kurdî hilbijêrin û eger dibistan bo wan astengiya derxin jî bila serî li rêxistinên ziman bidin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.